Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Wek ya diya Rabbul Alemînî kerem gel me kin em çiyan heyva Ramazana pîroz bigrîn. Emma li vêrê mizgîniyeka diya pêxember ya hey sallallahu aleyhi ve sellem. Ku di hedîsekê de kerem ket û dibêjtin Men sama Ramazane thumme etba'ahu sitten mine şevali kane ke siyamî dehrî. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem kerem ket û dibêjtin her kesekê piştî ku heyva Ramazana pîroz girtî şeş roja ji heyva şewalê bigrîtin û yê bi rojî bîtin Kane ke siyamî dehrî. Her wekî ev kesê henê sala kamil yê bi rojî. Çend nîmeteka mezin e. Tu bîne pêş çavê xwe. Te kerem, Xwedê Teala kerem gel te kir û te heyva Remezana pîroz girt. Tinê di heyva Şewalê de jî şeş roja bigire, her wekî salê kamil tu yê bi rojî. Ji ber ku hindî ku xêre li def Rebbil Alemînî bi deha ye. Me heyvek girt bo Xwedê Teala, bo me bi deh heyva hesêbe. Û em dê şeş roja girîn, bo me bi 60 roja hesêbe yanî bi du heyva. Kane ke siyamî dehrî her wekî salê hemiyê tu yê projî ji ber hindê eger dest pê bikeyn û ev vê heyva henê de bi tenê duşem bû û her wesa pêncşemba bigirîn înşeallah teala heta ku heyv xilas bidem dê çîn van şeş rojê tenê girîn vê ca daxwazê Rabbul Alemîn dikeyn Rabbul Alemîn şiyanê bidete me û van şeş rojê tenê bigirîn da ku bi me bi saleka kamil bête hesêb kirin. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.